Ji nişka va wê raperînek mezin di nav Kurdan de çê bibe. Raperîn yanê nehda, yanê serhildan, yanê rabîn. Ji nişka va rojê tê em ê bibînin bi sedhezaran, 400, 500 hezar Kurd ji nişka va dadikevin kolanan, xweste ku vê zordariyê li ser xwe rakin, li ser xwe, welatî xwe û milkî xwe rakin. Belê, loma divê ku em amade bin ji wê raperînê re. Her tiştî ku tê serî me dihêlê ku em bikelin. Her tiştî ku tê serî me dihêlê ku em bikelin. Hew kelandina jî wê nişka va bipijiqe. Hew pijiqandina jî raperîna Kurdan e. Yanê nehda ye, yanê serhildan e. Loma divê ku em amade bin. Her roj Hezkirinê me ew rihî netewî di nav me de zêde dibe û hezkirinê me ji Kurd û Kurdistanê re bilind dibe. Loma me bala xwe dayê zerfî pênc şeş saeta li Bonê nêzika 70-80 hezar Kurd li hev civiyan û Newroz pêroz kirin û li Frankfurt jî nêzika 100-150 hezar Kurd li hevdi civiyan Newroz pêroz kirin zerfî pênc şeş saeta de. Eynî wê yekê di zerfî pênc şeş saeta de wê 400-500 hezar Kurd li dakevin kolanan ji bo ku şer bikin û vê zordariyê li ser xwe, welatî xwe, milkî xwe rakin. Loma sîleha jê re amade bikin. Raperîna Kurdan bi rêva wek lêmiştê îtê.